Belê temaşevanên hêja carek din Tirkiye pêkanîna operasyoneke nû li ser Rojavayê Kurdistanê her wiha Bakurê Sûriye qise dike. Ev ê yekê bêguman di asta navxweyî her wiha di asta navneteweyî de jî karvedanîn berfereh anîne. Em derbasî Qamişlo dibin, şirovekarê siyasî Doktor Ferîd Se'dûn mêvanê min e. Silav bo te kekê Ferîd. Kek Ferîd dîse behsa operasyonekê tê kirin. Di rewşek aloz ya navneteweyî de Tirkiye dibêje ez dê operasyoneke nû hemberî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê jî pêk bênim. Di vê derbarê de ger nirxandina te dîtina te bigirim. Êvar baş, ji xwe ew tiştekî normal e, Tirkiye her derfetekê dibîne ew ya dixwaze yanî berjewendiya xwe pêk bîne. Anaka weke guhertinê gi çê dibin cîhanî, guhertinên cîhanî bin çi şerê gi li Ukrayna dibe ya çi dozên gi anaka li NATO bûne ji aliyê Finlenda û Swêdê de evana qaxezên nû ne di destê Tirkiya de dixwaze wana bi kar bîne. Anaka di rewşa anaka de Ji xwe em dinerin yanî kesên ê gi destwerdaneke wana yê sereke di Sûriyê de heye weke Rûsya weke Amerîka wana jî anaka dibînin neçar gi xwestekên Tirka bi cî bînin ji ber gi anaka Tirk bûne ew di deverekê de yanî bazar li ser wana dibe wê kî wana karibe bêhtir nêzîkî xwe bike Rûsya Amerîkî di vir de jî ji xwe bazareke siyasî heye û Erdogan ya yekî şarezayê di va bazarê Siyasî de dixwaze ew navçeyek nav lê dike yanî navçeyeke aram berfirehtir bike û dixwaze vê derfeta hanê li gor berjewendiyên xwe bi kar bîne. Ji ber wilo jî yanî tiştekî normal wextê gava ge ev ev gefê nû ge li Rojavayê Kurdistanê dixwe ev gefana herin serî. Kekê Ferîd em behsa va lîstikên siyasî bikin, senaryoyên siyasî bikin. Nuha li Tirkiye jî şarezayên siyasî destnîşan dikin ku Tirkiye peywendiyên xwe li gel Rûsya di vê rewşa aloz de jî bi awayekî berfereh berdewam dike. Dikare bi hin mercan Rûsya qebûl bike ku Tirkiye operasyonekî sînordarkirî li Minbij û Til Rifetê pêk bîne. Tu çawa dibînî? Ev rast e yanî ji ber Rûsya ne cara yekemîn e derfetê di Tirka ji bo vê operasyonê yanî seranserê Sûriyê yanî bi kar bîne. Ji ber wilo jî yanî gava ge Rûsya ew yanî ge em bêjin ew ew şewqa kes ge bide Tirka ji bo ge derbas bin ji nivire û yanî şereke nû li dar xînin û navçeya xwe bêhtir firetir bikin di bin kontrola xwe de. Yanî eva dideke de matmayî namînin ji ber Rûsa berê jî Efrîn dayî wan. Anake bêhtir tiştê ge Yanî di bazara de yê Til Rifet û min got ev deverê hanê ji hetanî roja îro ji xwen yanî serbaz û leşkerên Rûsa tê de ne wek bin kontrola Rûsa de û bingehên wan ay leşkerî li Til Rifet û li Minegê hene û ay jî weke dihat xuyanîkirin yanî bêhtir di bin kontrola Qesedê de bû. Wextê gava ke Rûs û û Tirk yanî dikevin vê bazara siyasî de bêhtir ew deverên navçeyên ke di bin kontrola Rûsa de ne Ewaya wê bazar li ser wana bibe. Ji ber ku deverên di bin kontrola Emrîkiya de ewaya hetanî anaka neketine vê bazarê de ji ber Emrîkiya ti roniyeke kesk nedayê Tirka gi derbasî Rojava bibin. Ev ya jî yanî anaka ji xwe li gor şerê Ukrayna û li gor berjewendiyên Rûsya di devera me de yanî Tirk wêna jî dîsa bêjin yanî bi kar tînin ji bo ku karibin feşarekê li Rûsya bikin Rûs jî vêna qebûl bikin. Di bawera min de yanî Yani tiştekî xuya neyê yanî Rûs di bin wê feşara hanê de ne ji ber Rûs xwe neçar dibînin ku mehtaciyeke wan a bi Tirkahê di vî şerê hanê de di Derya Reş de di Tengava di Bisfor û Derdenêl de yanî gelek girêdanên Rûsa bi Tirka ve ne gelek berjewendiyên Rûsa bi Tirka tên qedandin jî û Tirk jî bi zanebûn yanî weke me got yanî bi şêweyekî şareza Van qexezê hanê bi kar tînin dijî Rûsa û ez dibêjim yanî li gor merc û şertên Tirka Wê Rûs karibin bêhtir yanî xwe ji wana re daxînin û karibin bêhtir yanî derfetê bidin Tirkayê ji bo ku ev operasyona here here serî lê wê bi ne bi wê navçeya berfireh be yanî Rûs bi xwe jî yanî naxwazin her tiştî belaş yanî bê bê nerxekî bilind bidin Tirka himberî wê ne ewana jî tişt nadixwazin ew tiştê hanê bin tiştên navdewletî lê di Sûriyê de yanî aneka wek tê xuyanî kirinê yanî milmilaniyeke di navbera Rûsa û Tirka de heye û aneka li devera me yanî tiştekî xuyanayî û li ber çavayê yanî Rûs jî Bêhtir hêzê xwe li vê dekê pir dikin, gur dikin, bêhtir çekê xwe li vê dekê nû dikin yanî ewaya jî ez dibêjim yanî weke feşareke ye, weke qexezeke xurt dikin datîn ser masa guftûgoyê nege derbarî şerekî de ne ji ber ti carî Rûs naxwazin têkevin şerekî çekdarî de bi Tirka re bêhtir ewana karin navbera xwe û Tirka de bi şêweyeke diplomasî siyasî pêk bînin. Kekê Ferîd tu li Qamişloy hin agahdarî hene ku sîstemek bergiriya asmanî ku Rûsye li Firokxaneya Qamişlo bi cî kiriye. Min jî ji Nisêbînê agahdarî girtin ku gelek helîkopter li ser asmanê Qamişlo û Sînor ê ku difirin hene. Niha agahdarî tên ku ew firoke ew helîkopter helîkopterê Rûsî ne. Gelo Rûsya qebûl nake ku Tirkiye xwe nêzîkî Rojavayê Kurdistanê bike, taybetî jî ku hebûna Amerîka jî li wir heye dikare alozî gelek berfereh bibe. Lê ti Rifhet û Minbic zêdetir egera operasyonê jê re heye. Ji bo danîna sîstema Pantsêra yek yanî eva tiştekî ne nû ye. Yanî em dizanin di rêkeftina meha deha di 2019 de piştî şerên serên Kaniyê rêkeftineke di navbera Rûsa û Tirka de çêbû li Sûçî navbera Erdogan û Botîn de di 22 meha deha de 2019 de. Li gor wê rêkeftina hanê yanî Wî çaxî neh derbasbûna Rûsa û leşkerên Rûsî derbasî Rojava bûn û ser sînor bûn û bi wana re jî yanî leşkerên rejîmê derbasî devera me bûn. Di wî çaxî de yanî piştî wêna bi mehekê di meha 11 de 2019 Rûsa xwest yanî hêzê xwe li vê dekê xurt bike û ji bo ku karibe parastinan hêzê xwe di devera me bike. Di wî çaxî de yanî ew helîkopterên Mî 8 û Mî 35 ê ge yanî ê 35 ê êrîşan e û ê 8 ê ge Yanî eskerê wana, leşkerê wana dibin tîne ji bo çûn û hatinê ne. Ji bo ku karibe parastina wan helîkoptera bike, parastina balfirxana Qamişlê bike, parastina hêzên xwe bike di wê derê yanî neyên topbarankirin ji aliyên drona ve. Mecbûr bû li wî çaxî de yanî gi ev sîstema Pantsera yek li balfirxana Qamişlê deynin. Lê bi kar nehat ji ber girêkeftineke di navbera wan de hebû û rewşeke aram bû. Yanî piştî şerê serê Kanê 2019 de Yani ew şerê wilo mezin ki em bêjin navbera Tirka û Qesedê de ya êrîşên Tirkan nû li ser Rojavayê Kurdistanê çênebû û ew hêzên Rûsî neketin bin metirsînekê di ji bo ku bi kar bê ew sîstema hanê. Îro di roja nû de yanî wextê gava ku nûçe dibêjin yanî ev sîstema hanê hatiye danîn Berferxana Qamişlê ne tiştekî nih e. Ev ya berê li vê devera hanê ji ber li ser erebayî karin wêna bibû bînin yanî evaya ne gidatînin li ser erdê û bingeheke mezin jî erdivê ji bo ku karibe bi kar bê. Ne ewa li ser erebayî yanî diçi û tê. Ji ber wilo jî wextê gava ku ji nû vir li ser nûça û li ser gehdarên ku çêdibin yanî ev ya sîstema hanê nû hatiye danîn ne wisa ye. Eva berê jî li vê dekê ye. Lê yanî tiştekê ku anaka dibe bêhtir li ser nûça, li ser ragihandinê tê xuyanîkirin ku ev sîstema hanê hatiye danîn ji ber ku anaka milmilaniyeke heye. Yanî nakokî heye, yanî li ser ragihandinê tê xuyanîkirin wê şereke çêbibe. Ji ber wilo jî derdikevin li Berfirxana Qamişlê berê ev helîkopterê hanê şeş helîkopterê Rûsan li vê dekê hene û ewana yanî bi gerên bi gerên rojane li ser sînor digerin ev ev helîkopterê hanê. Ji ber wilo jî yanî ew parastina ku ji wana re tê kirin ji aliyê Pantsêra de yanî tura tiştekî din jî ji aliyê teknîkî ve yanî yanî ev sîstema Pantsêra ne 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 roketên mûşekên Yanî demeke dirêj ya yanî wek dibêje coğrafyeke dirêj li ber xwe yanî wan dor 20 kîlometrayî bêhtir bi kar tê ji bo drona yanî wextê gava ew drona hanê êrîşekê bînin li ser hêzên Rûsî bêhtir ewa karibin parastina wana parastina va helîkopterê hanê bike wextê bixwestana yanî gişereke berfireh ya parastineke ji hêzên wana di vê deverê diçê bibe gerek ewana is 300 ban ya ji bo gikarîbana Bi sedê kîlometra yanî karîbana parastina xwe bikin. Ev vaya gelekî nêzîk e. Bi ezmanê dijî nêzîk e û bi dûrbina xwe dijî nêzîk e. Navbera 15 20 kîlometre yanî çi qenî dûr dir 40 kîlometre. Vaya li ser sînorê yanî zêdê wilo yanî gaveke berfireh nikare parastinê bike. Yanî em kare em bêjin yanî yanî çalakkirina wana aktîvkirina wana jî ji bo parastina vê belfirxana hanê ji bo parastina hêzên Rûsî devera me de bi şêweyeke nêzîk, nizm ne gelekî berfireh ye. Yanî ez dibêjim lê bes li ser ragihandinê wextê gava ku ji nû ve re tê dubarekirin û tê yanî behskirin evaya jî dikeve wê milmilaniya hanê de, dikeve wan nûçeyên ge wê operasyoneke li devera me bê lidarxistin navbera Tirka û Qesedê ya wê êrîşeke çêbibe. Rûsa jî ber wilo evaya Hişt gi di ragihandinê derkeve gi ev sîstema hanê hatiye avakirin ji bo gi ti êrîşên azmanî li ser Rojava çênebe, lê mixabin ne wisa ye, yanî ne ji bo gi êrîşên Tirka li ser me çênebin, ew a bêhtir ji ber gi ew êrîşana li ser hêzên Rûsî bi xwe çênebe ne li ser Rojava. Kekê Ferîd nuha rastiyeke ku tê zanîn nuha Rêveberiya Xweser, MSD, xwedî peywendiyên baş li gel rejîmê jî li gel Rûsya jî. Çendîn caran MSD û Rêveberiya Xweser û. PYD ê ku pêwendiyên xwe yanî di navbeynkariya bi rejîmê re li gel Rûsya bi rê ve birine. Gelo Rûsya bi rêvebiriya xweser ya Rojavayê Kurdistanê wekî aliyekî nêzîkî xwe nabîne ku bi Tirkiye re ji bo pêkanîna operasyona hemberê Rojavayê Kurdistanê dikarê yanê pejirandinekê qebûlkirinekê bidî. Tu çawa dibîne? Ji nêzîk ve yanî di van rojên çûyî de bi çavdêriya Rûsan hevdîtineke di navbera yanî hêzên dewletê û Qesedê de çêbû û wana gerin hevbeş bi hev re birin û beyreqa ala dewletê rakiribûn yanî li ser sînorên Sûrî. Yanî em karin bêjin Ew yanî ew navendên leşkerên dewletê yê ku li ser sînor hatibûn danî ji 2019 de û nehatibûn çalakkirin yanî bi rastî ti wilo yanî em karin bêjin yanî ti qîmet ji wana re tune bû li ser sînor ji ber ti çek çek wana re tim çekên sivik bûn kilaşinkofa tenê bi wana re nikarin ti kar kiribane yanî bi şêweyekî sembolî bû yanî ew li ser sînor hatibûn danîn lê di vê demê de di vê heftiya hanê de yanî bi çavdêriya Rûsan Rêkeftineke nêv ew karin bêjin hemahengiyeke nû di navbera wana çêbû gi hêzên Qesedê û hêzên dewletê pev re karibin derkevin gerna li ser sînor û ala rejîmê bilindkirî be. Ev ya jî nêzîk ve em vêna dibêjin. Lê bera em ji bîr nekin jî yanî ne Rûs tenê di devera me de ne. Yanî em dizanin yanî Rojhilatî Feratê di bin kontrola Amerîkiya de ne di bin kontrola Rûsa de ye. Rûs ne li hemû deverê ne. Yanî navendeke wana li Eyn Îsayê, navendeke wana li Qamişlo û navendeke wana jî nêzîkî Reqayê hey zêdî wilo yanî Rûs nikarin berevanî kê bikin yan Rûs nikarin di devera me de yanî tiştekî bixwazin bikin ji ber biryara dawîkê di devera me de ji Emrîkiya re yê ne ji Rûsya re yê lê ew hewldanên wana gelek dara hatine dubarekirin gê bixwazin yanî ew bikin yanî hêzên Qesedê Rêveberiya Xweser û rejîmê bigîn ev dû li ser masaya guftûgoyê lê mixabin yanî hetanî roja îro ti encam nehatine dan û du Belkî we ya tiştekî balkêş e jî yanî di vê hefteya hanê de zêdî carekê li ser medyaya Sûrî yanî ez yek ji wan kesên ku beşdar bûn di va guftûgoya de li ser televîzyonên Sûrî yanî dixwazin derfeteke vebe û Kurd ka hûn çi dixwazin Qesedê hûn çi dixwazin çi destpêşxerî hene ge em karibin li ser wana kar bikin yanî ge nêzîkbûneke di navbera dewletê û Qesedê çêbe lê mixabin yanî hetanî aneka şert û mercên dewletê gitên Ser masa guftûgoyê yanî wana jî qesedê nikare nikare wana li ser wana erê bike. Yanî ji ber ew şert û mercê hanê bên erêkirin li ser wana ew tunebûna rêveberiya xweser e. Hetanî anaka ti projeyeke li cem dewletê tune ye ji bo çareserkirina kêşeya Rojhilatî Feratê. Ji ber wilo jî yanî em em hînake dinarin tiştekî dûr ji me re rêkeftineke di navbera Dewletê û Qesedê diçê bibe çi bi çavdêriya Rûsa be û ya bi çavdêriya ji bilî Rûsa be. Ji ber wilo jî ti hêvî tune ne di roja îro Rûs karibin wana nêzîkayî li hevdu bikin û hetanî Amerîkî li vir bin û piştgiriya hêzên Qesedê dikin, ji xwe di vir de jî Qesedê nikare biryara xwe seranser bike ser bi xwe û bike biryareke giştî taybet ji wê nare yanî ji ber bandoreke mezin a Amerîka li ser vê biryarê jî heye. Ji ber wilo jî ew rêkeftina ku anaka tê xwestin ku navbera dewletê û rejîmê dişê Qesedê dişê bime hetanî anaka ne li ber destayî. Spasiya te dikim kekê Ferîd Sadûn şirovekarê siyasî ji Qamişlo tu li gel me bû. Spas.